Zozan Bekir berdevka Koordînasyona Kongra Star ya Herêma Firatê. Bi rastî wekû tê zanîn di hundirî vê mehê de sedsaliya Muahada Lozanê temam dibe. Sedsal derbas dibe ku parçebûna di hundirî Kurdistanê de dane avakirin. Di hundirî vê sedsalê de rewşa gelê Kurdistanê bi giştî û taybet jî rewşa ku Gelê Kurd tê re derbas bûyî di hundirî vê sedsalê de bi çi rengî bû? Vê muahedê wekû dibêjin yanî bi xwe re çi guhartin li ser rewşa vî gelî dane jiyankirin? Bi rastî jî yanî di sedsala bîstemîn de ku rewşa gelê Kurdistanê me got tê re derbas bûbû û ku Kurdan bi rastî jî dorekî bi çi rengî lîst hundirî Ew parçebûna ku di hundirî dewleta Osmanî de hate çêkirin û ku çawa kanibûn bi li kêleka wan rewşa wê demê kanibin biparêzin li ser esasê ku wê Kurd jî mafê xwe bibin, Kurd jî doza xwe di vê derê de wê bi encam bibe, Kurd jî wê bibin xwedî sîstemekî xweser e di hundirî pergala ku tê avakirine û li ser wî esasî jî gelê Kurd Kedekî mezin da di wê demê de, pêşengên Kurd di hundirî wê demê de xebatekî mezin dane meşandin. Lê hema piştî wê jî me dî careke din ê di sala 1923 de bi Îtîfaqiya Lozanê ku bi rastî jî derbeya hane herî mezin ku di hundirî Kurdistanê de ev parçebûn dane avakirin ku di hundirî Kurdistanê de xwestin gelê Kurd parçe bikin û gelê Kurd ji hevdu qut bikin û gelê Kurd bê maf, bê nasname, bê çand, bê ziman bikin. Di wê derê de wekû dibêjin derbeya hane herî esasî lê dan. Ta ku berî wê jî di îtîfaqiya Sîverê de gotin taybet di bendê wê 62, 34 de ku gotin wê Kurd rewşa xwe diyar bikin di hundirî pergala werê avakirin, wê Kurd sîstema xwe bidin avakirin di hundirî pergala werê avakirin de. Lê piştî wê sê sal derbas nebû jî careke dinê ev îtîfaqiya hat pêk anîn û pêşengên Kurdan hatin şehîd xistin û careke dinê gelê Kurd ku rastî koçberî û komkujî û qirkirinan hat kirin û ji dûrî pîvanên mirovahî û dûrî hevkirinên ku hatî avakirin de ev xebat li ser erdê hate meşandin. Bi rastî hîro sedsal derbas dibe di ser vê muahedê re ku tu rewşa Kurdan li ser erdê binirxînî di hundirî vê sedsale de bi rastî jî Komkujiyên ku bi ser Kurdan de hatî di bînî ziman ne yek û di du sisê ne. Ku pergalên ku li ser Kurdan dane meşandin ku tu bijmêrî rastî jî ne yek û di du sisê ne. Ji ber ku di hundirî vî sedsalî de her tim xeta pêşengî û tekoşînê dihate meşandin û her tim jî li ser bingehê hevkirina ku di hundirî vê muahadê de hatî kirin ku wê Kurd Ti carî nebine xwedî doz e, wê Kurd ti carî nebin xwedî maf e, nebin xwedî nasname ye di hundirî vê erdîngariya ku li ser jiyan dikin. Li ser vî esasî jî yanî li ser erdê pratîka wê ku niha em piştî sedsalî binirxînin dîroka wê zelal e xal bi xal. Ku Kurd bi taybet di rewşekî çi rengî re derbas bû di hundirî her çar parçeyên Kurdistanê de taybet li hundirî Bakurî Kurdistanê bi sedan û bi hezaran gelê me rastî qirkirinan hat kirin, bi sedan û hezaran gundê Kurdan hatin valakirin û Kurd hatin koçberkirin ji ser axa wê. Û bi sedan û hezaran heta roja hîro jî ciwan û pêşengên Kurdan di binî zîndanan de ne, kesên ku dawa ziman dikin, dawa çand dikin, dawa nasname dikin hîro di binî zîndanên dewleta Tirk de ne. Hîn jî ji bo doza Kurd wê tekoşînê didin meşandin, lê hîn jî ew sîstema qirker li ser vî gelî xwe dide meşandine. Her wiha li hundirî her sê parçeyên din jî rewşekî cudatir nehate jiyankirin ji ber ku niha di hundirî rewşa Sûriyê de jî em dibînin û li hundirî Başûrî Kurdistan û her wiha Rojhilatî Kurdistan yanî zihniyetên ku Rojhilata Navîn bi rê ve dibin ji xwe zihniyetekî ne ji dûrî hev in. Zihniyetekî ku li ser pergalekî yekalî hatiye meşandine û heta roja hîro jî ew pergala. Her xwe dide rû yanî her xwe dide pêş. Sîstema ku mafê ti kesî qebûl nake. Jinan bil esas di hundirî pergalê de wekû nasname nas nake. Civakê wekû îrade qebûl nake. Ji bo vê jî di hundirî vê sedsale de yanî em dikarin bibêjin bi ser gelê me de her rewşekî ku derbas bû jî rewşê berî wê xerabtir bû. Ji bo wê jî hîro wextê em dibêjin rastî ye meha tîrmehê ye ku meha sedsala Lozanê ye lê di her demê heman demê de jî meha şoreşa nozdehî tîrmehê ye. Şoreşa nozdehî tîrmehê ya ku ji Rojavayê Kurdistanê ji vî bajarê Kobanê li bajarê Kobanê ku bi dest pê kir hîro piştî sedsalî Di hundirî vê rewşa ku niha em tê de jiyan dikin em dikarin bibêjin rewşa Kurdan di hundir vî parçî de ne wekû rewşa berê ye. Li vê derê jî şoreşek hat çêkirin li hemberî sîstemên desthilatdar, li hemberî hemû kiryarên ku bi ser vî gelî de hatî kirin. Hîro ev pergala hat avakirin, ev şoreşa ku bi pêşengtiya jinan hîro li Rojava û Bakur Rojhilatî Sûriyê li ser erdê tê pêkanîne. Hîro di pêşengiya jina Kurd de û di pêşengtiya vî gelî de li ser erdê tê meşandine. Em dikarin bibêjin hîro şoreşa nozdehî Tîrmehê bersiva yekemîn bû ji Muahada Lozanê re ku bi parçebûna ku we di Kurdistanê de ava kirî. Hîro şoreşa nozdehî Tîrmehê Gelên ku we xwestin di vê herêmê de parçe bikin, ew gela careke din ê komî ser hev dikirin. Bi tevahî pêkhateyên wê, kurdên wê, erebên wê, bi tevahî pêkhateyên ku li ser vê axê jiyan dikin, ji milî ku kurd parçe kirin di hundirî vê erdîngarê de, di heman demê tevahî gelên ku li ser vê axê jiyan dikirin parçe kirin, ji bo ku parçebûna wan jî kanibin vî gelî bi rê ve bibin. Li ser vî esasî hîro pergala netewa demokratîk a ku li ser erdê tê meşandin e, felsefeya Rêber Apo a ku xalên wê esasî jê projeya netewa demokratîk e ku hîro li ser vê axê tê meşandin e. Hîro Kurd xwedî doz in, hîro Kurd şoreşek li vir hate qewimandin, hîro jinên Kurdan pêşengtiyê dikine li seramserî tevahî dinyayê, ji bo wê jî em dibêjin wê va sedsala ne wekû sedsalê ku derbas bûyî bê. Kurd hîro vê dozê li tevahî dinyayê bela bû, belkî di sedsala derbas bûyî de Tevî ku Kurdan şoreş kir, Kurdan xebat da meşandin, têkoşîn li ser erdê da meşandin, lê hema hemû hêzên desthilatdar jî li ser erdê nexwestin ku rastî jî Kurd bibin xwedî doz. Lê îro Kurdan bi berxwedaniya xwe, bi doza xwe, bi têkoşîna xwe ku li tevahî dinya hîro ku bala xwe da ser vê şoreşê, hîro kesek nikane înkar bike hebûna Kurdan, hîro kesek nikane bêje Kurd li ser vê axê tune ne, hîro kesek nizane nikane bibêje ku jinên Kurdan pêşengtî nekirine, hîro kesek nikane bibêje ku şoreşek li vê derê çênebûye. Ji bo wê jî em dibêjin şoreşa nozdehî Tîrmehê wê bibe sedema guhartin û veguhartinên ku di Rojhilata Navîn de werin qewimandin. Wê bibe erdiya ku civaka Rojhilata Navîn ji nû ve li ser vê axê wê çawa kanibe xwe bi rê ve bibe. Wê bibe dawî li sîstemên desthilatdar e ê ku bi sedan sal e xwe li ser nirxên vê civakê dane meşandin. Wê dawî li hemû va pergalên ku hatine avakirine wê dawî lê bînê. Ji bo wê jî bi rastî jî em bi hevdi re tevahî pêkhateyên ku li ser vê axê jiyan dikin gerek bersiva me ji bo dagirkeran ew bê û gerek xeta parastina me û xeta tekoşîna me û kar xebatê me li ser erdê li ser vî esasî bê ku em kanibin di vê sedsala nû de Lozanên nû careke dinê li ser me nêne çêkirin ku careke dinê sîstemên dagirker li ser me îtîfaqiyat û hevpeyvînên xwe careke hevpeymanên xwe çênekin.